Di Pazê Gulanê de ango roja zimanê Kurdî xwendekar û mamosteyên Efrînê bi serbilîndî û çavekî xemgîn li ezmûna xwe ya 5 salan ya perwardeya bi zimanê Kurdî dinêrin. Ev ezmûna ku di encama êrişa artêşa Tirk û Komên Îslamî de hate rawestandin ku bi dehan dibistan hatin rûxandin û bêtir ji 40,000 xwendekar ji dibistanan dûr ketin. Dûr serpêhatiya fêrbûna bi zimanê Kurdî Mihemed Reşîd Axifî. پروژeyeke pir mezin me di demeke Kurd di sê 4 salan da gişt astekê got hemû ast navîn amadehî seretayî bi zimanê Kurdî bibin. Zêdetirî vê gişt astekê ku zimanê Kurdî bi awayekî akademîk were fêrkirin. Di destpêkê de 2013 de me peymangeha Viyan Amara taybet bi zimanê Kurdî vekir. Helbet di destpêkê de cihê tirsê bû ji ber ku tu proje we di Rojavayê Kurdistanê de tinene lê kêm zêde em dikarin bibêjin ku proje bi serkeftî derbas kir. Reşîd ku yek ji damezrênerên sîstema perwardeya bi zimanê Kurdî li Efrînê bû, balkişan serzanîngeha Efrînê û şeş fakülteyên wê û di navda beşa ziman û wêjeya Kurdî. û da zanîn ku wan nekarî ezmûnên nîvê salê ji xwendekaran re çêkin ji ber êrişa artêşa Tirk. Me amadekariyên xwe ji bo ezmûnan dikirin lê mixabin êriş dest pê kirin wîstî yeka 2008 de hêşt ku waneyên zanîngehê werin rawestandin heta ku derfet tune bî ku em ezmûnên demsa warza yekemîn ji xwendekarên xwe re çê bikin û gihîşte astekê ku hemû dibistan hemû zarok şagirt li malên xwe rûniştin bê fêrkirin wan. Ev jî cihê mixabûnê ye ku tu rêxistinê navnetewî destwerdan nekirin. Di dema ku sala xwendinê bi dawî dibe zarokên Efrînê ku ji werzê duyê bêpar mabûn careke din vedigerin refên fêrbûnê. Ne li dibistanên xwe lê belê dibin çadirên kampên li herêma Şehbade. Şagirtên ev 5 salên li Efrînê bi zimanê zikmakî fêr dibûn, hêviya wan e vegerin fêrbûna bi zimanê xwe ku êrişa Tirkiyê ew rawestandiye. Newrûz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.